Mistefa Şêxo çalakvanê belgekirina binpêkirinan li Efrînê ji Beyrûtê li gel min e. Kek Mistefa dem baş bi xêr hatî bi xwe xelkê Efrînê. Dixwazim bizanibim di van demên dawiyê de hejmara kesên ku vegeriyane Efrînê çi qas e? Dem baş te û teva ji me nêca ramaste. Belê. Ê penaberên Kurd vegerîne Efrînê ji 6000 heyanê 7000 heye. Û ên awarte Erebên nazih ji Efrînê derketine nêzîkî 11000 û zêdetir 11000 re hene ji Efrînê derketin. Em nikan îhsaayê wan ê hejmardinê wana bigirin ji ber ku roj bi roj derdikevin. Roj bi roj otomobîlê wana ji Efrînê derdikevin. Ji newahê Kes kek Mistefa ewqas kes derketine ji Efrînê yan malbat? Malbet mamoste. 11000 malbatên Ereb ji Efrînê derketine. Belê 11000 malbetên penaberên Ereb awirde yanî nazihên Ereb ji Efrînê derketine. Hema ji ji badî ji mabeta 1350 male 300 mal Ereb jê derketine. Aha. Meydankê gundikê biçûk 100 mal derketî. Çexmaqa gundikê biçûk meselen 70 mal jê derketî. Bedîna 100 mal jê derketî. Yani roj bi roj derketî. Baş. 700 mal heya 600 mal derdikeve. Lê hejmardina wan em nikan îhsayak diqet bibin ji ber ku roj bi rojê otomobîl hene derdikevin. Baş e. Yani em ditirsîn mamoste nema. Ev ev tiştekî baş. Min di destpêka berî te bikim mîvan jî min got, berê jî digot kek Mistefa min got xelkê Efrînê vegerin cihên xwe bi rastî. Çiqa zehmetî hebe biçin mesela mehekê li derve bimînin. Tiştek nabe li malên mirovên xwe, cîranên xwe, dost û nasan bimînin. Piştî mehekê ew erebên ku di malên we de ne wê derkevin yanî. Heta heta li wir namînin baş e ku vedigerin. Kurdên ku derê yanî xelkê me yê Efrînê ku li ku derê ne vedigerine Efrînê? Yên ku ne? Yên ku li ku bûn berê? Mamoste ê roja roja Şehba Şehba hatî ew ketinê çete ketinê firqa Hemzat û Emşata firqa quwet wer dibin quwel muşterekê. Ew di wê demê de marek zehf ket Efrînê. Û niha ji rê vekirî, mabîna Heleb û Efrînê vekirî ye. Yani roj bi roj dikanê li otomobîlê ne herê werê, servîs herê werê. Ha çûn û hatina Efrînê û Helebê niha vekiriye, çûn û hatina Efrîn û Helebê vekiriye? Vekiriye, vekiriye, normal adî dikanê herê werê mîna berê. Normal adî vekirî dikanê herê werê. Yani hin isteng hene, ew xurta digirin niha heya niha, yani mixabin 295 xortê me gava vegerîne ji Şehbayê 295 xortê me hatine girtin û em nizanin heya niha çareserê wan çawa ye. Yani gelek istengil pîşe wan hatine din. Yani ge ew istengina tine bana heta naka yek li derve nedima hemiyê vegerine Efrînê. Yani Baş e kek Mistefa ew kesên ku di mistewtenan de bû li mistewtene ji bo wan hatibûn avakirin, komelgeh ji bo wan hatibûn avakirin. Ew jî ji wir derketine. Belê mamoste muazzamî muazzamê komelgeha vala bûn. Yani meselen niha di raporma de jî hat xuyakirin a Qêziqli û a Şêx Mihemed û a Staz Xelîl vê re dibêjin sê komelgeh li Hafa gundê ew hene Kefsefrê teqrîben vala bûne. Yani 5% tê de nemane. Hemî vala bûne. Kurd dikarin biçin wê derê bi cî bibin. Keke Baş e. Ev jî xebereke baş e. Yani ew komelgehên ku ji bo ereban hatibûne avakirin, ereb niha jê derdikevin diçine malên xwe, Kurd dikarin bikevine wan cihan. Kurd dikarin tê de bi cî bibin. Malê hemiya ne mamoste. Nakevin, malê hemiya hene, nakevin komelgehan. Aha. Yani ew ereb dema ku ji wan komelgehan derdikevin ew mal vala dibin. Erê mamoste mal vala dibin hinek hene ê muteneqil ne. Yani malên muteneqil bin, cîdar muteneqil bin pira wana vekirin ji xwe re birin. Û pira jî şûn xwe hêştin û çûyîn. Yani komelgeh heya niha wetûne. Mesela komelgehê şiyê bi du cih hat çêkirin ê nav şiyê û êl di deşta lêçê Qermîliq heya niha vala kes sik têtine yek nefer têtine. Ê Qeziqli boş bîne ê dor Cindirêsê hemî 5% din nemane 10% nemane. Yani rojê bi seda Erebên hawîrde ê nazih derdikevin derin. Lê em tişt yani em pê dêşin û xelkê Efrînê pê dêşê. Mamoste ewna bi cilê xwe hatin niha bi otomobîla tiştê Kurda da digirin û dibin. Ew jî tiştkî yani gelek li zehf yani Kurdek tê mala xakê bibe. Ne ne bataniya wê hene, ne biradê wê, ne xesalê wê, çi tiştek tune ye. Yani mamsa heyan qapiya û pencera vedikin dibin. Yani dergeha. Der, de, yani derê mala dîsa vedikin dibin. Meclê hemama matbaxê dibin yani. Tiştî niye ew jî yani tişkî yani Rast ew ew hikûmeta û derê ew mesûlê û derê ew kî û derê şerta eskerî em ne gerek ew çareserî ji wê hel bibîne ji wê diziyê re. Yani ew hatin bi tişt bi cilê xwe bin niha tu dibînê niha vîdeo te se kir ew bi otomobîl tije kirin û derin. Ew jî şerm e yani. Wê rojê keke Mistefa yekî ji min re got xelkê Efrînê bû digot vegeriye mala xwe perê wî tune bûne ku bide xwediyê yani ne xwedî ew kesê ku berê di mala wî de bû gotiye eger tu peran nedî min ez ê pencereye çi zanim yanî derî ye soba ye çi di wê malê de heye mîxin hesinin tenekene hemû bi xwe re birine. Belê belê wilo dikin mamoste yani wek keinê bedî heft sala di mala mala yekî kurd e ew jê dixwaze ino tu çi jî bidê me heya ji mala te derê me vala bikim yani heft sala tê de yani gotina spasî tune ye taban hin ereb ha yani me em em kesî nezun min dibêk di wan de jî baş hebin û spasiya xudanê malê jî bike lê piranî wana diziyê dikin û pere ji wan dixwazin kanî bidin min. Ya girîng ew e ya girîng ew e ku derkevin. Ya girîng ew e ya girîng ew e ku ji malên wan Kurdan derkevin wan malan radestî xwediyên wan bikin û ew jî biçin cihên xwe yanî. Gelekî spas Mistefa Şêxo çalakvanê belgekirina binpêkirinan li Efrînê ji Beyrût Libnanê mîvanê min bûyî. Mala te ava.